Engîn Temîzê 29 salî xortekî Amedî ye ku ev pênc sal in xerîkî romanekî bû. Ev roman romana wî ya yekemîn e ku piştê kedekî dûvdirêj niha hate çapkirin. Di romanê de nivîskarê Kurd behsa jiyana xortekî Kurd dike ku ew ji bajarê Amedê ji bo ku zankoyê bixwîne diçe bajarê Îzmîrê. Di çapa yekem de pirtûka wî ya bi navê Dîcle'nin Gözyaşları ango Rondikên Dîcleyê 10,000 hate çapkirin. Nivîskarê Kurd di proseya çapkirina pirtûkê de ji bo piştgiriya wî bikin serî li hemû sazî û dezgehên Amedê da lê encamek wernegirt. Herî dawî malbat, xism û nas û dostên wî gihiştin hewara wî û bi deyndarî 60,000 lîre pereyê çapkirinê jê re kom bû û pirtûk derket. Ev çûn malbata xwe re em durumê vekir. Min got va durumka wisa heye ez ê pirtûka xwe çap bikim. Kêfa wan hatin. We di vî karî de di vî ewkî de jî ez serfîraz im û ji ber ku xwişkê min û malbata min jî zêrê xwe dan min mala wan jî hezar car ava. Engîn Temîz niha kolan bi kolan, dikan bi dikan li nav bajarê Amedê digere û pirtûka xwe difiroşe. Lewre divê ew qerzê xwe vegerîne û ji niha ve bi vê rêbazê 3000 pirtûkan li ser piyan firotiye. Nivîskar dibêje, Bi vê rêbazê hem pirtûkê min bi lez têne firotin hem jî ez dikarim pirtûkan ji bo xwînerên xwe îmze bikim. Di karê xwendevaniyê de em ne pêş in. Em qîmet jî nadin. Ne karekî û rûmet nayê dîtin. Îro niha li Ewropayê nivîskarkî gava pirtûkê dinivîsîne, bi wê pirtûka xwe dikare jiyana xwe hetanî roya mirinê jî amade bike. Hikûmat be, dewlet be li pişt nivîskarê xwe nasekine. Ji ber vî tiştî ku tune diye, îro ez bi bi baweriya xwe, bi zehmetiya xwe, bi qeweta xwe, bi qeweta nigê xwe ez digerim. Hevalê Engîn Barzan jî ji destpêka lêkirina pirtûkê heta belavkirina wî piştevanê wî ye. Ew jî li hemû kuçeyên Amedê alîkariya belavkirina pirtûka wî dike. Min dixwest ez alîkariyekê jê re bikim. Madî îmkanê min tune bû. Çaxê derxist got ez ê bigerînim. Ê min got wisa ve min madî îmkan destek nedaye te ez ê nigê xwe destek bidim te. Engîn dema pirtûka xwe belav dike gelek kes eleqeyeke mezin nîşanê wî û pirtûka wî didin. Beşek jî xwe jê dûr didin ku ji bo wana pirtûk ne ew tişt e ku ew pere pê bidin. Cixarekî jî meriv bi 15 kaxit rojê dide çixarê. Ji bona kîtabekî 15 kaxit îro ne ti tiştekî ye. Em ji bona hevalê Engîn Temîz jî ji bo vê emega wî jî bextewar in teşekkür dikin. Li hemû cîhanê xwîner zêde dibin lê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her diçe kêmtir dibe. Qehwexane û kafetarya tije ne lê ew kes li pirtûkxanan mixabin nînin û ev rêje her diçe dadikeve. Xwînerên pirtûkê bi tevahî Engîn û pirtûka wî bi hev re nas kirine. Lê ew bi awayekê sîtemkar in ku nivîskarekî bi neçarî ji bo firotina pirtûka xwe kolan kolan bigere. Epey ciddi bir zarara uğramıştır. Yani bunu kurtar. Gelekî şerm e nivîskarek bi xwe pertûka xwe bigerîne û bifiroşe. Lê ev şerm şerma me ye. Em naçin pertûkxaneyan û pertûkan nakirin. Ev rewşa heyî nîşan dide ku em ji xwendinê dûr ketine. İçin bu bizim eksikliğimiz. Li gor encamên rapirsiyan li Tirkiyeyê di deh salên dawî de firotina pirtûkan 12% zêde bûye. Lê berevajî wê rêjeya xwendina pirtûkan 0.1% e. Di cîhanê de herî zêde pirtûk li Fransa û Brîtanyayê têne xwendin ku ev rêje li van welatan 21% e. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.